Wana Avrupayê derbarê Demirtaş de red kir. Serokê Partiya Saadetê jî daxwaza azadkirina Demirtaş dike. Cihî dadgeha mafê mirovana Avrupayê daxwaş Tirkiye kir ku demil dest hevserokêberiyê HDP Selahattin Demirtaş serbest berde lê li Tirkiye nerazî bûn li servê biryara dadgeha Avrupa zêde bûn. Wezîrê Navxweyê Tirkiye Sileyman Soylu divê derbarê de got ku Demirtaş terorîst e û dadgeha Avrupa bi çi sedemê ev biryar dabe biryarek vala û tuwateya wê jî nîne. Serokê Partiya Saadetê jî Temel Karamollaoğlu jî ragihand ku ger Tirkiye bixwazî bibe endameyekî ti Avrupa divê biryarên wê jî cîbî bike. Karamollaoğlu diyar kir ku ger tawanek Demirtaşê divê jalî dadgehê ve bê îspat kirin. Duhî Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan jî rexnel biryara dadgeha Avrupa kiribû û gotibû ew pabendî vê biryarê nabin. Jalî xwe ve hevserokêberiyê HDP Selahattin Demirtaş rexnel daxuyaniyên berpirsên desthilatê digire û dibêje bi bilindkirina dengê xwe tirs û lawazbûna xwe vedişêrin. Serokkomarê Tirkiye, Wezîrê Navxweyî û serokê MHP dan xuya kirin, biryara dadgeha mafê mirovana azadkirina Demirtaş qebûl nakin û dadgehên Tirkiye pabendê biryarê nabin. Hevserokêberiyê HDP Selahattin Demirtaş jî bang li gel kir û got desthilat bi bilindkirina dengê xwe dixwaze tirs û lawazbûn û bêçaretiya xwe veşêre. Demirtaş got ew hember fişaran xwe naçemîne û dizane Tirkiye ji pênc çeteyan mezintir e. Li ser darizandina Selahattin Demirtaş piştî karvedana Serokkomarê Tirkiye ya li hember biryara dadgeha mafê mirovana Avrupayê, opozisyona Tirkiye jî li hember Erdoğan dengê xwe bilind kir û helbesta Erdoğana divê derbarê de bi tundî rexne kir. Li ser vê mijarê parlamenterê HDP Kemal Bülbül bo Kurdistan 24 axivî û amaje kir, Erdoğan bi axaftinên xwe destûra bingehîn bin pêkiriye û li gel vê yekê ji ber ku Tirkiye peymana dadgeha mafê mirovana Avrupayê qebûl kiriye, neçare ku Demirtaş serbest berde. Piştî ku Serokkomarê Tirkiye û serokê AKP Recep Tayyip Erdoğan biryara dadgeha mafên mirovan ya Avrupayê ya derbarê serbestberdana Selahattin Demirtaş de qebûl nekir û Demirtaş dubare wekî terorîst binav kir, ji alî opozisyonê ve bo vê helwest û gotinên Erdoğanî dengên nerazî bilind bûn û piştî hukuknasan opozisyona Tirkiye jî karvedanên tundnîşanê Erdoğan dan. Parlamenterê HDP'ye Antalya'yê Kemal Bülbül li ser vê mijarê taybet bo Kurdistan 24 axivî û got ji ber ku Tirkiye yek ji şirîkên peymana dadgeha mafên mirovan a Ewropayê ye, neçare ku vê biryarê bicih bîne û divê li gel Demirtaş hemû siyasiyên tenê ji ber nasnameya xwe ya muxalîf hatine desteserkirin, di zûtirîn demde serbest bîne berdan. Cumhurbaşkanı ve bu konuda aksi düşünce Serokkomarê Tirkiye'de axaftina xwe da sê xalên destûra bingehîn bin pê kir. Li pişt sonda xwe nesekinî û alîgiriya xwe jî bi awayekî eşkere nîşan da. Li gel ku derbarê Selahattin Demirtaş da biryara mehkumiyetê nehatiye dayîn jî. Lê wî Demirtaş sujdar kir û bo sizadanê daraz araste kir. Elbet biryara Demirtaş biryareke siyasî ye. Tirkiye nikare li hember biryara dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê raweste. Ji ber ku bi daxwaza xwe beşdarî vê peymanê bûye. Cêgirê Serokatiya Koma CHP Engin Özkoç jî derbarê karvedanên Erdoğan yên li hember biryara dadgeha mafên mirovan ya Ewropayê de axaft û got ev kesê ku peymanên navnetewî û yasayan nas neke li ku derê cîhanê be bila bibe ev kes dîktatör e. Kendisinin kabul edeceği çizgide olursa Heger kesek piştgiriya serokkomar bike dê qebûl bike. Lê heger wekî wî nefikire dê li dij derkeve. Ji ber ku li vî welatî ne li gor peymanên navnetewî, hiqûq û dadweriyê rêva dibe. Ev wî welatî wekî dîktatoriyekî bi rêva dibe. Ji ber vê yekê em dibêjin Recep Tayyip Erdoğan dîktator e. Serokekî ku yasa û peymanên navnetewî nas neke û her wiha biryara dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê qebûl neke. Li ku derê cîhanê dibe bila bibe. Ew dîktator e. Her wiha parêzerên Selahattin Demirtaş jî bo ku Demirtaş di çarçoveya biryara dadgeha mafên mirovan ya Ewropayê de serbest were berdan, serî li ser dozgeriya Enqerê dan. Li Stenbolê piştî bergiriyên dawî û qedexeyên derketina derve hejmara pêketinên nexweşiya koronavirûsê 40 daketiye
وڵاتی ژی داخواستکن و ئەف بەرگری وەرن بەرفەرەح کرد. Li Tirkiye beriya mehekê jî hejmara tûşbiyên koronayê gelekî zêde bû. Piştî biryarên lijneya zanistî û qedexeyên derketina derve bû dawiyên hefteyê, ji aliyê parêzgariya Stenbolê ve hat ragihandin ku hejmara tûşbiyan li Stenbolê ji sedî çil daketiye. Welatiyên ku ji ber vê yekê xweşhalin daxwaz dikin ku ev qedexe werin berfirehtir kirin. Taksim'in şu anki haline bakılırsa yasaklara insanlar uyuyor. Ez pêbawerim ku ev qedexe û bergiriyên dawî li ser kêmbûna hejmara pêketiyan karîgeriyên gelekî baş çekiriye, her wiha biya min heger ev bergirî werin berfirehtir kirin, gel jî bi awayekî birêk û pêk pêgirî rênimayan wê bibe, nexweşî yek car ji holê dêra be. Hêvîdarim her bi vî awayî berdewam be. Geldiği kadar. Gereken neyse yapmaya çalışıyoruz. Piştî sê hefteyên qedexeyê, parêzgarê Stenbolê Alî Yerlikaya derbarê hejmara pêketiyên li Stenbolê de agahiyên dawî bi raya giştî re parvekir û ragihand, tenê li gor hefteya borî li Stenbolê hejmara pêketiyan ji sedî çil kêm bûye. Her wiha Yerlikaya diyar kir, li Stenbolê navçeyên ku herî lezgîn hejmara tûşbiyan lê daketine jî navçeyên Avcılar, Arnavutköy û Bağcıların. Görüntüsü pek yok. Herkes normal dolanıyor yani. Nasıl olacak? Kêmbûna hejmara tûşbiyan agahiyekê gelek xweş e. Lê ez bawer nakim ku ev bi vî awayî berdewam bike. Mixabin gelek welatî hêjî li kolanan bê pêgirî rêniman bibin bi aramî tevdigerin. Heta ev kes van tevgerên xwe serast nekin, em ji vê nexweşiyê xilas nabin. Kendisi insanlar bunları belirleyip kendisi dikkat etmeli. Heta beriya mehekê jî rêjeya tûşbûyên koronayê li Stenbolê bi qasî ji sedî çilê tevahiya Tirkiyeyê hate destnîşankirin û bi ragirtina bergirî û qedexeyên nû re di maweya sê hefteyan de ev rêje ji sedî çil daket û welatî jî hêvîdarin ku bi saya van bergiriyan ev rêje hê kêmtir bibe. Lütfen yaya yolunun sağından. Temaşevanên hêja em derbasî dover dibin. Ew cihê ku di navbeyne Fransa û Brîtanya de hejmarek bar hilgir asêmanê ku ji Brîtanya tên derbasî Fransa dibin. Her du hêm Fransaya ew helbest destnîşan kiribû ku nehêle otomobîl ji Brîtanya derbasî Fransa bibin. Lê piştî çendîn rêgiriyên hemberî vayrosa nû ya koronayê ku li Brîtanya pêk hatiye xwe guherandiye evê vayrosê û bandora wê sedî heftê ji vayrosa berê ya Covid-19 zêdetir e. Bi vê egerê Fransa rêneda bû ku barhêlger û otomobîl ji Brîtanya derbasî Fransa bibin. Lê bi wergirtina çendîn bergiriyan hin ji otomobîlan hiştin û derbasî nav Fransayê bibin. Lê bi ser vê yekê de hejmarek mezin a barhêlgiran ê ku ji Brîtanya derbasî Fransayê dibin asêmanê nikarin derbas bibin. Hêzên ewleyên Fransayê rêgirî lê dikin ku ew barhêlgir derbasî nav Fransayê bibin bi egera ku vayrosa korona mutasyonek derbas kiriye ango xwe guherandiye. Bi vê guherîna xwe jî ev vayros metirsîdartir bûye. Belavbûna wê gelekî zûtir dibe. Piştî ku ew vayrosa nû ya koronê ku navenda wê Brîtanya bû, li çendîn welatên din jî belav bûye ku wekî heşt welatan tê binavkirin û ji alî gelek welatên cîhanê ve geştin ji bo va welatan hatiye qedexekirin di destê yekem de jî berhamberî Brîtanyayê. Vayrosa korona ya nû ku li Brîtanya peyda bûyî, guherandinekî vayrosa korona Covid-19 lê bandora wê bandorekî bileztir e, bi awayekî berferehtir belav dibe û ji alî pisporên ku hîn jî li ser vê vayrosa nû kar dikin, dibêjin ku sedî heftê bi awayekî bileztir dikarê vayros xwe belav bike. û navenda wê jî Brîtanyayê ji ber vê yekê gelek welatên cîhanê geştên xwe bo Brîtanyayê qedexe kirin, bêguman di destê yekem de jî Fransa ku dirawseyê cîranê ango Brîtanyayê.
بمەبەستان دەرخاندنا پەیوەندیên nihayên di navê medyakar û asayişê de û şirovekirina yasaya rojnamegeriyê panelek bi navê medya û asayiş li Slêmaniyê hat li darxistin. Mamoste zanîngehê dibêje hinek caran ew pirsgirêkên di navbêna medyakar û hêzên ewlekariyê de durist dibin dualîne. زۆربەی کات میدیاکاران ڕەخنەی ئەوە لە هێزە ئەمنیەکان دەگرن لە کاتی ڕووماڵکردنی ڕووداوێک یاخود کارێکی ڕۆژنامەوانی ڕوبەڕووبوونەوە لە نێوان هێزە ئەمنیەکان و ڕۆژنامەنووساندا دروست دەبێت. هۆکارەکەشی ئەوەیە زۆرترین بەریەککەوتنیان لە نێواندا دروست دەبێت. هەردوو لا هۆکاری تایبەت بە خۆیان بۆ ئەو ڕووبەڕووبوونەوەیە هەیە. گوتەبێژی پۆلیسی سلێمانی دەڵێت